Welatên cîhanê di sepandina sizayên li ser rejîma Îranî de berdewam in û di dema dawî de hejmarek welat kar li ser ragihandina pasdarên Îranî weke rêxistineke terorî dikin. Di vê derbarê de endamên Yekîtiya Ewropa erê li ser derbaskirina biryara xistina pasdarên Îranî di nava lîsteya Yekîtiya Ewropa ya rêxistinên terorî de dan. Charlie Weimers, endamê Swêdî di Berlemana Ewropî de di twîtekê de ragihand, Berlemana Ewropa erê li ser derbaskirina biryara ku bangê li Yekîtiya Ewropa û welatên endam tê de dike ji bo xistina pasdarên Îranî di nava lîsteya Yekîtiya Ewropa ya rêxistinên terorî de û pêşniyara bloka nûnerên kevinperest û reformîstan bi dengê piraniya nûneran hate derbaskirin. Charlie serbar kir, Ez bi hêvî me endamên berlemanê siba pêngaveke duwem jî bavêjin ji bo rawestandina plana hevbeş ya giştî derbarê rêkefta otomî bi Îranê re ya ku sala 2015 an hatiye îmzekirin. Rejîma Îranî jî projeyasaya Berlemana Yekîtiya Ewropa derbarê ragihandina pasdarên Îranî weke rêxistineke terorî rexne kir û got, Ev yek bandorê li ser karê pasdaran nake û wê pasdarên Îranî di riya xwe de berdewam bin. Di vê derbarê de Brîtanya jî kar li ser ragihandina pasdarên Îranî weke rêxistineke terorî dike. Her wiha Amerîka jî ragihandibû ku wê ew rejîma Îranî ji ber serkutkirina wê ji xwepêşandanan re siza bike. Ji destpêka xwepêşandanên Rojhilatê Kurdistanê û Îranê hejmarek welatên cîhanê siza li ser rejîma Îranî û berpirs û dezgehên wê sepandin û bi taybet berpirsên pasdarên Îranî û niha jî kar li ser ragihandina pasdaran weke rêxistineke terorî li ser astê navdewletî tê kirin.